Ev der parêzgeha Semsûrê ya Bakurê Kurdistanê ye ku yek ji cihên herî girîngê dîrokî ye. Ev navçe navenda şaristaniya Komagena bûye û bi peykerên bêhempayên Çiyayê Nemrûdê tê naskirin. Yek ji navendên herî girîngiyê geştyariyê ye. Size işim bitti. Size yapacağım ben bunları birazdan. Bienal ses getirdi. Bienaliyê di nav welat û dervayê welat da deng veda. Gelek geştyarên biyanî û navxa serdana vê derê kirin. Semsûr dilê qiraliyeta Komagena ye. Bi qasî li ser erdê şûnwarên dîrokî hene, dibin erdê de jî ew qas hene û li benda derxistinê ne. Çiyayê Nemrûdê di lîsta mîratên cîhanî ya UNESCO'yê de cih digire. Bi bilindbûna 2150 metreyan wek xweşiktirîn cih bû dîtina rûjhilatin û rojavabûnê tê naskirin. Li Semsûrê ne tenê Nemrûd bi cihên dîrokî yên wek bajarê keviniyê Pirîn, Gira, Pira Genderê, Timikê Teyrê Rej, bajarê keviniyê Arsemya û Keleha Kulikê bala geştyarên biyanî û navxa dikişîne. Hem Bienal hem Mezopotamya markası Hem giştî û hem wek marka Mezopotamya ev navçe bi nixtir kiriye û zêdetir bal kişandiye serxwe. Herûha hem hejmara geştyaran li vê deverê zêde bûye, hem dahata ji geştyarê tê jî zêde bûye. Em di wê buhariyê de ne, ev hejmar wê her roj zêdetir jî bibe. Me wek ajans di nûjenkirinê de karê girîng kirine. Sala derbasbûyî 165,000 geştyaran serdana Nemrûdê kirine. İsal di nîva meha îlûnê de gihiştiya vê hejmarê û tê hêvîkirin îsal hejmara geştyaran bigihêje 250,000 kesan. Tê armançkirin ku sala bê ev hejmar bigihêje 300 heta 350,000 geştyaran. Her diçe hejmara geştyarên ku berê xwe didin şûnwarê dîrokiyên Semsûrê zêdetir dibe.